Temaşevanên hêja ew jî nêrîna zarokên Kurd bû ku li bajarê Stenbolê dijîn. Me di destpêkê de jî gotibû ku em ê îro li stûdyoya Stenbolê bernameyeke cuda çêbikin û hinekî stûdyoya me şên bibe. Malbateke gelekî hêja digel min in. Kekê Newzat Yeşil Bada tevî sê keçên xwe, sê zarokên xwe li stûdyoya me ye. Malbateke ku bi Kurdî didin û distînin di nava malê de jî ewana niha dixwazin li dibistanan Serî li dersên bijarde jî bixin em ê hin him nêrîna van xanimên delal him jî ya kekê Newzat wergirin. Pêşî ez hinekî bi te dest pê bikim kene kekê Newzat. Li bajarê Stenbolê fêrbûna kurdî ji bo zarokan eger di nava malbatê de hebe pêkan e lê dîsa jî li derva jiyan bi temamî tirkî ye. Lê bi qasî ku em dibînin zarokên te gelekî xweş bi kurdî dizanin. Çiqas zehmet e ku zarokên kurd li Stenbolê karibin bi kurdî bijîn û biaxivin û bidin bistînin? Di serî de te vê derfetê da me, em spasiya we dikin. Bi rastî gelek kêfxweş bû ji bo Rûdawê spasdar im ji bo wî. Bi rastî gelek zehmet e em li malê de em bi kurdî diaxivin, em û xanim û zaroka tiştê ji me tê em dikin. Lê belê mixabin bi rastî gelek gelek giran tê ji me re. Em carna jî qet ne di wê gumanê de ne, ne di wê ferqê de ne. Em diaxivin, em lê dinêrin ku ez bi kurdî diaxivim. Ez vana tiştê dixwazim. Bêhemdî xwe. Bêhemdî xwe em diaxivin, em gelek tengezariya dikişînin bi rastî. Di vê warî de lazim e meriv pir pir şiyar be. Ro bi ro dihele. Çend ro berê min û birayê xwe di nav hev de me xeber da. Me got em li malê diaxivin, ez lê nêrim ev bi 100% hema bîye ku ev bi tirkî diaxivin. Lazim e em ji bo vê em çawa bikin, em 100% bi kurdî biaxivin. Wextê me gavê xwe avête ji bazarê avête hindir, em tirkî û zimanê nêka qedexe bikin. Ji ber wî tiştê ji me tê em bi zimanê xwe diaxivin. Bi xweş ku ez dizanim tu yek ji dildarên hereketa zimanê kurdî jî bavekî dildarî te beşdarî wan xebatan jî dibî. Niha ev proseya ku dest pê kirî ya fêrbûna zimanê kurdî li dibistanan ji bo kesên weke te ku xwedî zarok bin, zarokên wan herin derfeteke çawa ye ji hêla zimên ve ew ê çi bi xwe re bîne li gor te? Bi rastî vî tiştî gelek baş e ji alî qanûnî alî yasayî gelek gelek vî xebatê ew ê girînî bide li ser ziman milet jî bi rastî hê ditirse yanî ji bo biaxive ji bo ew bike telefonkî bê bi rastî li cihê li dora xwe nêre telefona xwe veke ez ê bi kîjan zimanî biaxivim ji ber wî wextê yasayî derketiye ew ê milet hinkê rehet bibe zarokê xwe jî ser lê de ji bo zimanê kurdî fêr bibe. Ev gelek gelek baş e bi rastî viya bibe wezaret jî vê tiştê gote. Me çû serî lê da li mektebê. We serî lê xist? Me serî lê da, me serî lê da em çû me bi cîgirê midûr re yanî alîkarî wî re xeber da me got tişkî ew hatiye wezaretê wî yazî belav kiriye. Nivîs belakê got na tişkî negihîştiye ba me. Eger ti çêveş em ê bişînî we ne ji bo îsa ji bo salka nêke me got rast e me got Salê buhêrî jî me serî lê dabû û me gote bira ji bo zimanê kurdî fêr bibe. Bi rastî got öğrencî kêm in ji ber bo kêmbûna wî sinav öğretmen jî tune ji ber wî yek nebû. Lazim e serlêdan hebin. Baş e em ê bi te re berdewam bikin lê em werin van xanimên delal. Tu Dîlan bûyî ne? Navê te? Bejna Delal. Bejna Delal. Tu tarî pola çenda? Sisiya. Sisiya. Ji bo te niha ser dersên kurdî nînin ji pênca ve dest pê dike. Tu dixwazî mesela ew xwişkên te ew ê dersên kurdî bibînin. Tu jî dixwazî te jî bidî ta di pola xwe de? Erê. Tu bi kurdî çi qas dizanî? Dema tu li nava dibistanê bi hevalên xwe yê kurdîzan re ê ku kurdî dizanin biaxivî, tu çi dibînî, çi hîs dikî wê çaxê? Wisan Xweşa min diçe. Xweşa te diçe. Ba ew zarokên din ên derdorê ên mesele ku ne kurd bin çawa li we dinêrin? Tiştekî dibêjin we? Na. Na. Tu mezin bûyî tê bibî çi? Te hê tu nefikirî. Baş e. Ez werim cem te. Tu bigire mîkrofonê. Hinekî tu behsa xwe bike. Navê te, tu terî pola çend a? Navê min Melîke Reyhan. Tu terî pola çend a? Pênca. Pênca. Tê êdî ji vir bive li dibistanê jî dersa kurdî bibînî. Tu çi qas kêfxweş î, hestê te çi ne? Tu mektebê dersa kurdî bibînî, tu ji xwe çawa hîs dikî? Baş e. Baş dibînim. Tu dikarî bi rehetî kurdî bixwînî, binivîsî? Erê. Ê baş e, ji vir pê ve ji bo zarokên di temenê te de ên weke te, hevalên te da ku beşdarî vê yekê bibin, dersa kurdî bibînin, tu tê çi bibêjî weke peyamekê tê a ji ew kamera re bêje tê çi bibêjî? Bence xweş be. Bila herin dersê Kurdî. Baş e, em mîkrofonê bide Zeriya. Zerî tu bi xêr hatî. Ya mezin Zeriya tu terî pola çenda? Heşt. Heşt. Tu jî êdî dersa Kurdî bibînî. Li bajarê Stenbolê mesela ji bo zarokan jiyana Kurdî gelekî teng e. Yanî tu nava malê de dikarî tenê bi Kurdî biaxivî. Li dibistanê, li derva dema li parkê bilîzî dengê Kurdî tu dibihîzî? Yani pir na. Yani meriv gerekî zimanê xwe bi azadî her derê xeber de. Ama çaxa em diçin der re yani Hinekî maykê nêzîkî devê xwe bike dengê te baş were. Belê mesela li derva dema tu li parkê bî tu herî ciyekî bigerî yan jî tu li metroyê siwar bî li otobusê siwar bî tu xwişka xwe bavê xwe dayika xwe hûn di nav hev de biaxivin tu bi rehetî bi kurdî dest pê dikî? Yan jî mesela hin yanî tirs yan jî ew tiştek çêdibe. Tam meriv nikare kurdî xwe berdide. Te dixwest wê çawa be mesela eger te bixwesta. Her mesela em çawa bêjim meriv zimanê xwe rehetî xwe berde derve îndî em herin derve parqê ve otobusê ve kur ve meriv bi azadî zimanê xwe xwe berde. Li dibistanê di nava xwendekaran de hûn dikarin bi kurdî biaxivin? Zarokên kurd zêde ne li mekteba te jî? Pir hene. Baş e. Dema ev ders dest pê kirin hûn ê êdî fêrî xwendin nivîsandineke baş bibin. Lê heta niha te pirtûkên kurdî jî hûn dixwînin kîjan pirtûk herî zêde kêfa te jê re hat? Çîrok. Çîrokan. Çîrokan. Baş e. Ji bo zarokên Kurdan ên ku hem li bajarên mezin weke Stenbol, Enqere dijîn hem jî yên li Bakurê Kurdistanê. Peyameke te ya bangkirinê, mesaja te wê çi be ji bo ku serî lê vê ewê bidin, vê proseyê bidin? Dersa Kurdî bibînin. Meriv gerekî zimanê xwe hîn bike. Baş e. Kekê Newzad, li derdora we hûn li Baxcilarê ez bawer im niştecî ne. Nifûsa Kurda li wir gelekî zêde ye. Hema bêje belkî nîvenîv Kurd bin ew navçe. Nîvî laz nîvî Kurd. Di van rojan de ku serlêdanê dest pê kiriye ji bo waneyên Kurdî, dersên Kurdî. Eleqeya nava xelkê çawa ye? Derdorê we, cîranê we, nas û dostên we agahdar in ji vê yekê û eleqe li çi astê ye? Bi rastî li ser sosyal medyayê gelek gelek merivî tiştî dibîne, milet gelek germayî lê dinêre. Milet hinkî bi rastî lazim e viya daha daha germtir ve. Em çûn der û dora xwe, me ji hevalê xwe pirsî, me ji birayê xwe re got, me got em diçin, hûn jî herin serî lê deynên. Viya tişkî yasayî ye, tişkî nîne, bira serê wan bilind be ji ber wî lazim e. Herin yanî ji der û dora xwe agahdar bikin, serî lê din, bixwazin eger tişkî nebe jî lazim e bidin kirinê. Yanî me heta ji belediyê çunkî heval hebû me xweste me got bira kurdî fêrê dersê kurdî ji bo hîn bibe me ji wî tiştî jî em hinkî dixebitin ew dikin. Ji ew e yanî bi rastî lazim e wextê meriv kurdî biaxive, meriv bixwaze lazim e meriv wek şexsê xwe bike. Wextê tu şexsî pê ketî hê teze tê dikarî Zarokê xwe, cînarê xwe. Têxî nava vê proseyê. Yanî ji ber eger tu bi ser şexsê xwe nekî tu nikarî li kesî ti bandorkî bikî, ti hêza te çênabe, tu na tu bi kurdî naaxivî, tu bi kurdî na ew nakî, lê belê tu wî tiştî ji mirova dixwazî, tu ji kurda dixwazî, bi rastî vê Tu li bendê dibînî ku yek ji bo te bike. Eynî wisa ne. Mesela gelek balkêş e nivîskarê kurda, rewşenbîrê kurda, gelek gelek ê hatine asta cî ya. Pir emek dane, pir bedel dane lê belê mixabin me li wan nêre zarokên wan bi kurdî nizanin. Kesê li Ewropa dijî ji bo siyasî çûne min îltîca kirine çûne wê derê zarokên wan tirkî ji kurdî bêtir dizanin. Hinek jê qet nizanin bi kurdî bes bi tirkî li wê de li Ewropa jî din li Hewlêrê jî ez hinkî rastî hinkî malbat hatin yanî bi rastî gelek gelek balkêş bala min kişande. Ya didiya jî Ez kem tişkî nikim. Belê belê. Kurtasî. Yani bi rastî lazim e ji bo vê zimanê xwe em hinda nekin serî da mamostê me, xwendevanê me, şêxê me, melayê me. Yanî vana di texma xwe de, di ciyê xwe de vî tiştî bînî ziman. Vî tiştî bi rastî vê ayeta Xwedê ye. Vê ayeta Xwedê Hucura suresî ya 13 ayete 13 divê min we qebîle qebîle çêke bi ziman ziman malbat malbat yani ırq ırq çêkiriye. Lazim e em jî ji ber wî ayeta Xwedê wextê me vê ayeta Xwedê bi cî neyne me zimanê xwe ji bîr bike haşa me ayeta Xwedê jî bîr dike. Ew e ez tişkî nika jî bînim kekê ez ên yek bikim fer wextê te nestînim cîgirê serokkomar. Erdogan Numan Kurtulmuşî got, got zimanê dayikê wek şîrê dayikê li zarokê helal e. Lazim e eger xwe helal e lazim e gav bên avêtin. Bi rastî hinkî vê çizim sürecî de çêbû hinkî hêviya me ji serokomar hebû. Me digot ew ê tiştê xweş çêbibin lê mixabin hinkî pêş de çûn ji ber der dora wî dewleta kûr, Ergenakon, FETO van tişta hinkî asteng jê derxistin. Lazim e dîsa vî tiştî bi rêva bibe. Di rojê pêş de qadeke berfirehtir înşallah bibe. Ya tiştî bêjim eger lazim e Kurd pêşerojê de bixwazin kî ji wan re xizmet bike, kî gav bavêje, ez navê alfabe partiya navêjin kîjan de bila ve kî bi Kurdan re soz dide, lazim e bira ew di hişê wan de mîna roja sendiqê. Baş e gelek spas. Zarokan temaşevanan nêja ew ê surprîzeke wan hebe. Ka werin vê derê hûn her du jî werin. Maykî jî bîne. Werin vê dera. Hinekî tu pêş de were. Tamam tu tu ji vir de were. Kerem bû ka hûn ê çi bêjin. Yek, du, sê. Ey reqîb her mayê qewmê Kurd ziman Naşikê û danayê topê zeman Naşikê û danayê topê zeman Kes nevê Kurd dimirin Kes nevê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibin qet nakevin ala Kurda. Jîn dibin qet nakevin ala Kurda. Em xort in, me diyar û şoreşê. Sêvdikên xwîna diyan, me darijan. Sêvdikên xwîna diyan, me darijan. Kes nevê Kurd dimirin, kes nevê Kurd dimirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibin qet nakevin ala Kurdan. Jîn dibin qet nakevin ala Kurdan. Gelekî spas ji bo hatina we, ji bo vê surprîza we û ji bo ku hûn ew qesî bi kelecan in ji bo dersa Kurdî. Gelekî spas. Ew zarokên şîrîn û peyama wan bi hêviya ku ji bo hemû zarokên Kurd bibe mînakekê, bibe teşwîqekê. Temaşevanên hêja weke.